Ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên hêja. Ji ekranên Stêrk TV bi xelekek nû ji bernameya Pirsa Me Xelata We em pêşberî we ne. Di vê xeleka xwe ya vê hefteyê de em ê li bajarê Tirbe Spiyê bigerin. Pirsa xwe em ê bi niştecihên bajarê Tirbe Spiyê re parve bikin. Lê beriya wê dekan bi hev re pirtûka xwe ya bi navê Berxwedanistan nas bikin. Ji dilekî germ û bi dest nepak ku hîn bêhna zeytûnan jê tê, tîp û hevokên wê hatine xêzkirin. Ew heyecan û geşbûna di dilê nivîskar de, pêre jî kîna li hember dijmin ku ji bedena pênûsê dixwar, bû nivîsek, bû roman û bi destê keça Efrînê hat nivîsandin. Lewra navê romanê bû Berxwedanistan. Romana Berxwedanistan ji weşanên Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Efrînê ye. Bi destê nivîskar Mîdya Berekat hatiye nivîsandin. Di gulana sala 2019 de ji Weşanxaneya Şilêr li bajarê Qamişlo çapa yekem hatiye weşandin. Roman ji 172 rûpelan pêk tê. Çîroka romanê bi giştî li ser malbateke Efrînî Koçicî û warê xwe ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser Efrînê koçber bûye û vegera wan li herêma wan a ku dagir bûye birêz dibe. Bi vegotina çîroka vê malbatê re rewşa şerê li ser Çiyayê Kurmênc û hovîtiya ku li ser Efrîniyan hatî kirin bi awayekî xweş derdixê ber çavan. Her wiha balê davêjê li ser guhertina jiyanê li Efrînê ya piştî dagirkeriyê. Di xêzkirina romanê de Wiha nivîskar rastiya jiyanê bi me didê nasîn. Hin kes ji bo kesayetiya xwe dimirin û bi rastî dimirin. Hin kes xwe dikin qurbana nazenînê û bi rastî dimirin. Hin kes bi zindî mirî ne û dilê hinan bi wan dimînê. Kesên ku xwîn û giyanê xwe diyarî azadiya gel û welatê xwe dikin û napejirînin ku zordarî wek veyrûsan di jiyana gel û civakê de cihê xwe bigire, ji pêşeroj û siberojê re dibin mûm û ronahî. Careke din dema we xweş bê bînerên delal. Piştî ku me pirtûka xwe nas kir, em ê niha bi pirsa xwe ya vê hefteyê derbasî nava kolanên bajarê Tirbespiyê bibin. Pirsa me, Hunermendê Kurd Cemîl Horo yê ji bajarê Efrînê di kîjan salê de koça xwe ya dawî kiriye? Em ê vê pirsê bi niştecihên bajarê Tirbespiyê re parve bikin. Yê ku bersiva rast nas dike jî em ê xelatekê diyarî wî bikin. Merhaba, ahlen sahlen. Çawa yî? Sağ ol, Xwedê Ya dikarî xwe bidê naskirin. Kek Abdulxenî Ehmed ji Tirbespiyê. Bajarê Tirbespiyê. Bajarê Tirbespiyê. Ya berê hûn Tirbespiyê ya hûn hatin Berê dem Tirbespiyê? berê. Ê baş ser sera û ser çava. Ka te yanî gorî xuya dike hûn pêlava li vê dilê difiroşin ne? Belê. Erê û çilo yanî çawa ye bazar çilo ye sûk çilo ye? Wela sûk ne wek ewla taban kêm bûye piçekî û bi esar piçekî bilind bûne. Bi rastî yanî bi zehmetiye zor e heta ji Helebê bi Dame tê vê dê ji Kurdistanê tê vê dê bi zehmetiye ejara wê şehn gelek muklif e. Û bi şekil am hem bi ser bûye ser dolar hem biha ye. Û wextê ku biha jî dibê şixul jî kêm dibê. Belê rast e. Rewş bi giştî çawa ye? Yanî wek tu Tirbespiyê Na na baş e temam e baş e elhemdullah elhemdullah baş e. Tu li ev temenê te çiqas e emir? 48 sal. 48 salê de 48 salê. Tirbespiyê de. Ez Tirbespiyê de me. Berê çilo bû niha çilo ye? Yanî zû de çawa ye tê bîra te? Wellahî zû de kej nehiya çi ji nehiyê nehiya çi be şixul be. Bajar çilo bû mezin bû biçûk bû kî hebû? Bajar piçûk bû hemî nas bûn hemî nas bûn hemî hej hevdû dikirin îro em nizanin îro yekî yanî em nema kesî nas dikin xeyirtiye gelekî Yanî xerîb hatine. Xerîb gelek hatine na nema xweş e weke ewil. Ê tamam baş e. Em ê pirsekê ji te bikin. Te bike. Erê pirsek me heye em ê ji we bikin. Cemîl Horo, dengbêj Cemîl Horo di kîjan salê de wefat kiriye? Cemîl Horo walla min bihîstiye bes bi zebt ez nizanim. Em ê çar pirsiva bidin te. Yekê ji wan bineqî. Dibê? Cemîl Horo. 1950, 1965, 1989, 1999. Kîjan ji van salan ye? Cemîl Horo 1990. Ez ser vegerê. 1950. Ne 50. 65. 89. Aqleb ez dê 89. 99. Ez dê 89. 89. Jê bawerî ya? Xwedê ne gelekî. Ne gelekî yanî. Yani neqeba 89 de û 60 û Yani ka Neqeb ne بالضبط ez nizanim. Tu malumatê bi ser nîn walla. Ez nas dikim bes malumat ser wefata wî بالضبط ez nizanim. Neqeba 60 heta 80 şekî wilo ye. Yani ka bêje kîjan ye? 89 yani. Ez dibêjim 89. Ez dibêjim wilo dibêjim. Xelas. Eger rast be me diyarî kir. Ya sîdî ser çavê. Ê tamam. Dawî de tiştekî dibêje berî min dawî. Û saxiya walla û ser çavan hatin. Em jî spasiya te dikin. Ser te saxî. Merhaba ji te re. Hela se çaval. Çawa yî? Saxbê. Xanim xanim ji vê dirê direvên zan çi mesela. Na na ez bêjim firaq giranên, alem feqîr e. Bize pişî xwe bide naskirin. Em te nas bikin. Ê eş Tirbespiyê me. Navê te bixêr? Ramazan. Ramazan ser sera ser çav. Xelkê Tirbespiyê kevnî? Na ez ji Maşoqê me. Bil esl ji Maşoqê me. Xwe sef sih û çar pênc sal el vir im. Ji wê çaxê bûn hatine vê dirê û vê dirê. Aa min vê. Ê tamam. Em kam xalê xwe nas. Kerê xwe bidin naskirin. Ez ji Tirbespiyê me navê min Zeîm Bavê Berzanî. Eywa. Ez ji xelkê Tirbespiyê me. Yani ji destpêkê bûn Tirbespiyê. Em dê na qonga bûn ew şî dê na qonga ew Yani hûn ji gunda hatin. A sih û pênc salê me Tirbespiyê. Ê baş e. Kam em wer em wer em wer cem xalên pêşî. Ka tu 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 çawa dibînî Tirbespiyê çawa dibînî? Tirbespiyê. Gazinê te hene. Gazindê min gelek hene. Gazindê min alem demiriye. Alem feqîr e. Heqê nanê xelkê bare nîne. Rast li ser dikandara û firina nîne. Te fêm kir rehm dilê xelkê de nemaye. Xelk her kes kê ser kêfa xwe difiroşê. Te fêm kir wextê temwîn hebane û rast hebane û alem resandbane halo li alemê nedihat. Na na mazot û gaz mutwefir e em hê ji xeyrî xwe çêtir in. Na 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 em ji xeyrî xwe çêtir in. Heya mazotê û gazê em mirtah in. Yani herêma me ji va herêmê dî hîn baştir e yani. Aa, Yani ji li va- gorî li a- gorî li gorî daxil û vê dê em bi elf xêr in. Heta niha jî lê teb'en mesrûf zêde ye û ji xelkê nayê. Yê kesekî wî ji derve nebê meaşê dayê nabê. Kesek nema bi ratibê 50 hezarî dieyîşê heta ku serê heyva xwe pê biqedênê ew nemaye. Yanî kêmanî ez niha du şexs im û kurikî min ê biçûçka 150 hezar wereq heyvê têra min nake. Xwedê wekal e. Nîne. Alem vêce feqîr e te fêm kir. Ya musaedekî ya tiştekî vî miletê re bikin ya esar ne munasib deynin ku xelk neêşê. Miletê we ye lo ne ê me ye. Em hemû weke hev dibûne. Lê divê haya me ji vî miletê hebe. A. Û em dawa yekîtîkê dikin ku yekîtîkek neqaba me Kurda de çêbibe, alem em nebine em nebine tizibê bikevine destê dijmina de. Dijmin me neleyzê. Em bila bi xelkê bileyzin heke em zane bin û fikirê me hebe û aqlê me hebe divê em alemê bileyzin. Tu bigihê kê bê yekîtî. Em yekîtiyê dixwazin û ê ser kursiya rûniştî herekê firotî derekê. Bila kes xwe şerîf nebîne. Tim mamûlo ne ser hesabê min e seriyê te ye û seriyê dî wî yê dî ye. Ne xebera min e. Vêce bira em dixwazin ku tiştek çêbê ji vî miletê re ku ev milet bistirê em em mihacir nebin, em nekevine binê konika de û ti kes me nekenê bila parîk nanê xwe û ava xwe em bixwin heqe ew jî hebê. Çêtir e ku ez penaber bibim herime li çola û di binê kona de bimînim. Mala min xweştir e ji kona û bi sedê weke kona û hezar rehmet dê bavê te û saeta te xweş. Û yê te jî. Ka em wer em werin cem em xalê xwe zeîf pişt re em ê dizel te veger. Na ez ê çim. Em pirsek me ji te heye. Weke çi? Ê pirsek em ê ji te bikin. Ha. Ji ber ku hûn jî xelkê vê derê kevn in. Helbet ji ser meseleyê dîrokê wan hûn dizanin. Cemîl Horo, dengbêj Cemîl Horê yê ji Efrînê. Erê. Te pê bihîstiye? Belê. Erê. Di kîjan salê de wefat kiriye? Xwedê ez nizanim. Em çend xeyala Ez bêjim te bi Xwedê ez nizanim. Em çend xeyala te Na na tu çend xeyala jî bêjim bi Quran ez nizanim. Ya xî ez nizanim. Ez insanekî umî me ez nizanim. Tarîx û roj li cem min nîne. Ê te xwe tu çi ser xwe Cemîl Xwedê Cemîl Horo ez nas dikim ez çûme mala wî û ez rûniştime û ez pê re rûniştime. Lê bi Xwedê ez nizanim kîjan rojê miriye. Helebê Na na wilo insanekî insanekî wetenî bû, insanekî qenc bû, baş bû, dengbêjekî ser xwe re bû wella. Te fêm kir ez nikarim bi te bavêjime camêr, insanekî keda wî hebê ez nikarim heqî winda bikim. A wekî dî min ti teamula min ew cîranê gundîkî min bû ha. Cîranê gundîkî min bû digot nêmala Hemûdî ji Maşoqê bûn. Çûbûne wê dê cîranê ew jî cîranê hevdû bûn. Min nasîbûna wan nake min çûne mala wî. Tu nizanî kîjan salê Na wallah ez nizanim. Tamam çend xeyara te din Xwedê ge ku ez nizanim. Xwedê ez nizanim. Û bi Xwedê ez wê nizanim. Na dibêjime te bi Xwedê min zanî ez ê ji te re bêjim. Erê erê bi Xwedê ez xwe jê dikişînim. Qisûrê efû ke wallah min zanî ez ê bêjime te filan salê miriye filan wextî miriye. Wala nizanim. Ey tamam spasiya te. Wey ser serê min, wey tu sax bê Rebî, merdê bavê te, kerem ke. Tamam. Ê bicarê merheba ji te. Ê hele ser çava alo sala. Ka tu tu ji min re behsa rewşê bi giştî yanê tu. Û xwedê re were ji weka xalêm gotî ştexilî nefsa şexaliya wî ye nefsa gotina wî ye yanî hinek hene îro mewad biha ye. Mewad xizayî gelkî biha ye tu fêkir weke simanê biha ye ji feqîra nayê. Û yanî yekî îro patonekî wî qundirekê bikirê heqê wa 23 hezar e ji feqîra nayê. Û yê ra tê bira tu îro tişkî nagê tu fêm kir. Wede bişkî meîşet zehmet bûye. Wekî tî hemû tişt mutewefir e yanî hemû tişt mutewefir tiştek kêm nîne. Heke dibêje tişkî kêm heye na zêdebûn heye elhemdulillah û kêm nîne. Temam. Bes bişkî bihabûn heye. Bihabûn yanî tu çê qet'atkê digirê derekê ê ji te re derbî dolar. Fêm kir? Ê em perê xwe yê Sûrî em me ya Sûriye. Em ne bi dolar fêm kir? Îro muadê me yê xizayê yê xudra yanî biha ye. Bes gorî muadê dî erzan e. Fêm kir? Îro bajar îro bi 600 îne 700 îne meselen. Îro teşeyekî çaya reş bikirê biha ye. Bihabûn hemû tişt biha ye. Û hinek hene feqîr wallah hinek hene heqê nanê û hinek ji xwe yê emla ecnebî jêr tê ew ferq ferq emlê jêr adî ye. Ew rewşayî baştir. Rewşayî baştir e. Û yekî amil adî bê yekî amil adî bê jêr e zehmet e gelekî. Xwedê yê amil adî bekî hinek hene nikarin fêkî bixwin. Nikarin fêkî jî zarokê xwe bin. Yanî sêva qenc bi 1500 wereqê kîloya wê ya qenc sêva qenc. Ê a min adî ma roja îşqa zema ber 3000 bê were 4000 bê. Ê dikare kîlo sêv bê zarokê xwe re. Yanî ferûjekê bê heqê ferûkê ferûjê pê 6000 e 7000 e. Meîşet hat vir de zehmet wekî dî hemû tişt mutewefir e. Tabii. Ev na pişkî xela heye wekî dî alem hemû mebsût e û mirtah e. Haftî. Tamam. Pirsa me. Belkî te bihîst pirsa me me ji xalê me kir got xwe jê kişand. Xwe jê kişand ew na ştexilî dixebere. Ev na ez vî modî Ez ê vê pirsê nefsa vê pirsê ez ê ji te bikim. Erê. Tamam. Û tê tê bersivekê ji wan re bikê. Cemîl Horo, dengbêj Cemîl Horo yê Kurdî. Erê. Di kîjan salê de wefat kiriye? Ez nizanim wallah kîjan salê. Ez ê ez ê çar xeyara da bidim te û yekê ji wan hilbijêre. Yekê ji wan rast derkevê. Yani cevabekî rast. Wallah ma rastî ne xweş e xwedê nizanim. Na nizanim. Çar çar pirsa dite û hema yekê ji wan e tu şansê xwe. Tamam. Hazirî jê re. Bêje. Tamam. 1950 1965 1989 1999 di kîja ji van? Ez bê qey not û neh bû. Not û neh. Yani wilo wek gotî derbet hez dirajê de. Ey erê wilo wilo di va sala de ya. Wes ez nizanim xweşikayî bo. Yani bersiva dawî bêje me bê ev o. Hezar û not û neh ey. Not û neh. Ey tamam. Wekî dî dawî de tiştekî dibêjê. Na em dixwazin milet hemû wedeyê wa ji wilo xweştir bê û vê xela ev ser ev xela ser milet li hemû îra bê. Alem feqîr heye û em stara Xwedê Teala dixwazin milet li hemû îra û saeta we xweş. Min em jî spasiya te dikin distê te sax bê. Saet xweş. Ser çavê me lo sela. Merhaba ji te. Ehla sehla xêr. Çawa ye? Em cem te rûnin. Elhamdülillah. Ka karê xwe bidê naskirin. Ez Şêxmûs Seyid Emer im, kurê Seyid Emer im. Ser çava tu ji Tirbispiyê xelkê Tirbispiyê me ê kevn im. Yanî ji destpêka ku Tirbispî ava bûye hûn vê Ama derê ne. teqrîben a. Ji wextê emrê me ve teqrî em tê de ne. Dikare ji ber li behsa Tirbispî ke di wextê kevn de wilo çilo bû, çi hebû, çi çi guhartin tê çêbûne? Ê walla wextê kevn wextê nîzamê bû şikileka û niha şikileka. Te fêm kir ya bo. Hinga wextê nîzamê keskî nikarîbû biştexilê. Keskî nikarîbû biştexilê ê got ştexilî bana û cih de kina hepsa de. Îro mesela hurriyet çêbûye elem çi ştexaliya got kê tiştexilin. Yanî hurr in weke hurr in. Ev niha min ji te re got ser vê ewa got halo ev her hereqê ha em dixwazin hûn bigihine cîhatê muxtes. Gova her tehereqa bisekinênin beled diqetênê. Derbekê re dû tê û hemû nexweşî ya. Em bi vêna ji we dixwazin ku hûn bigihêne cîhatê muxtes. Va her tehereqa hûn bisekinênin. Û bi beled îro elhemdulillah bi xêr e û gora muqaranê tu bikê li gora va dewletê ecwarê me hemû tişt erzantir ji berê ye. Hemû tişt erzan e. Te vên kir. Weke niha me mazotê bêjin litra birmîla mazotê nîzam 200 hezarî ye ji derve. Li cem me 15 16 hezara ye. Lê ca yanî gelek texîrat hene û gelek tiştê ewî hene ê niha çêtir. Pirsek me heye. Em ê pirsekê ji te bikin. Ji ber ku hûn jî xelkê vê derê kevn in, em ê pirsekê girêdayî kesayetê kevn bikin. Dengbêj Cemîl Horo. Belê. Te pê bihîstiye? Erê. Ev di kîjan salê de wefat kiriye? Koça wî dawî di kîjan salê de bû? Wellahî bi debit ez nizanim. Ez derewal te bikim ez bi debit nizanim. Ê em ê çar çar bersiva bidin û ya rast kîjan ji we ye tu wê hilbijêre. Di kerem ke. Ê temam. Sala 1950, 1965, 1989, 1999 di kîjan ji van sala de ye? Ez bêjim not û neh de ye. Not û neh? Yanî dijê bawerê ya Ez wilo texmîna min ez bêjim ji ber ku ew ê wî ne hebûn û gelek ew ê wî hebûn me li televîzyona de û di ewa de ji wextê rêberî çêbûye em lê dihesênin tê de hev tê de hebûn. Yanî ne zû ve winda bûye li ber me. Tê tê çi di ser dizanê yanî wilo ser Cemîl Horo ser kesayetayê jiyana wî berhemê wî Ê Xwedê camêr camêr texsîr nedikir. Tiştê jê dihat texsîr nedikir. Berê newêrabûn biştexilin û qasî behsa hezaba ma hezaba bikin. Ne bi navê hezaba newêrabûn. Yekî got hema behsa tiştekî kiribana mesleheta kurdî gotibana di cih de wî kirine hepsê de. Te fêm kir? Ê vê ca wextê bû heriyet hemû kesek derket. Derket û şixulê şixulê ew ê Cemîl Hor û xeyrê Cemîl Hor û û şixulekî temam derketin. Belê em spasiya te dikin û destê we sax be. Berî xilas kin tiştekî hûn dibêjin. Xêrhatina we dikim. Wella em dixwazin ji we ku li ser va heraqa hûn bigihînne cîhatê muxtes. Bela dixebitên. Her kes dengê te dike niha yanî ser televîzyonê her kes dengê te dike û we gotî aliyê pêwendîdar jî ew jî dengê te dike. Ji ber ku ev heraqê hene êvara esrê pê de bela dixebitênin û nexweşî jê çêdibe niha Televîzyon dibêjin dibê Cizîr serê 125 nexweşî derketiye zalatan. Ê ka ev çi tiştî ye? Çima berê ev tişt zalatan nebû? Ji ber ku ev ji va heraqa û ji va tiştê heye, ji vê mazot û va ewê heye. Ê belê baş e. Destê we sax bê. Spasiya we dikin û saeta xweş. Sax bêt her her. Merhaba ji te. Ser çave ehle û sehle. Karê xwe bidê naskirin. Nezha ji gelê Tirbispî. Ji xelkê Tirbispî. Xelkê Tirbispiyê xelkê Rojava. Çi karî dikê eva Nezha? Ez di mala jinê de me. Mala jinê. Karê ji me re wilo bi giştî kar û xebatê ji bo jinê hatî kirin yanî divê niha niha divê divê pêvajoyê de. Karê ji me re behsa kar û xebatê jinê taybet bikê. Yanî çilo kar û xebatê jinê yanî Bi giştî kar û xebatê we çilo dimeşî? Karê me mele jinê hiqûqê jinê de wele nû çilo mesela. Yanî bi giştî ji bo jinê hûn çi mafî pêşkêş dikin hûn ji wan re çi dikin? Bi xwe ji bo mafê jinê di yanî di vê çika me de gelkî hiqûqê jinê danê de. Hiqûqê berê nebûn, mirî bûn. Hiqûqê hatine xuyakirin, heqê xwe kamil distênê. Hinekî teade û zilm gelekî hebû berê niha, niha gelekî sivik bûa. Hin bi hin yanî hiqûqê ne kamil weke bêjin distênê. Yanî kar û xebatê we çilo dimeşê? Xelk tên cem û meselen Xwedê ku gilîk hebe tên di riya we de dikin yan riya mehkemê de ye çawa ye? Pêşî riya me de ye. Sil lijneyê silhê ême lijneyê silha hene li gunda. Lijna edaletê heye. Ew ê pêşî pê re bin di aliyê gunda de. Silh bû cuma silh bû silh nebû hewaleyî me dikin. Em jî nîqaşê war dikin celsek dosê em nîqaşê war dikin heta yanî ji me tê me lejnê em silh dikin. Heger silh bûn ser destê me silh bûn silh nebûn nû kanê em hewaleyî yan niyabê yan mehkemeyê em dikin. Ê belê baş e. Em dikarin pirsekê ji we bikin? Bêje. Di pirsek me heye. Dengbêj Cemîl Horo di kîjan salê de koça xwe dawî kiriye, di kîjan salê de wefat kiriye? Ez çar bersiva bidim te û tu hilbijêre yekê ji wan. 1950, 1965, 1989, 1999 kîjan ji van sala ye? Ez dibêjim 89. Tu dibêjî 89 yan tu jê bawer î? Ez dibêjim 89. Yanî tu jê bawer î bersiva te dawî ye. Temam yanî em em bêjin ew yanî. Ê temam. Heger bersiv rast be ji xwe em ê xelatekê diyarî te bikin. Erê li beriya wê tu tiştekî dibêjê berî. Ez bêjim ser vî vî Yanî ser Cemîl Horo te tişkî zû ser zanî. Zanim tiştê ez zanim min şexsekî gelkî welatparêz bû keda wî heye. Yani vîna heqî nakê de dime xuya kirin yanî. Belê em spasiya te dikin. Merhaba ji were. Hûn çawa ne? Em civata we. Ahla û sahla. Ka xalo tu piştî xwe bide naskirin. Wallahi em tenî ji gundana Girdahol wadana. Gundê Girdaholî. Navê te bi xêr? Beşîr. Beşîr. Ser silav ser çava. Xwe bide naskirin xalo. Ez Elî Sofî Mihemed im. Em berê ji Rihaya bûn hem Tirbespiyê ne. Niha li Tirbespiyê. Naam erê berê. Ê baş. Wen te got ji gundê Rihaniyê. Rihaya. Rihaya. Heval û berê Tirbespiyê. Hûn karin bi behsa gund bikin yanî hûn ji kengî ji wir hatine çima hûn ji wir hatine. Gund xwe çi tê naskirin? Gund gundê Kurda tev tev marûf in xuyayî ne weka yek in. Hemû cohtar in û xwedî heywan in xwedî dikin û haletê ziraî ne û kesê ku ji gunda hate bajara jî piraniya wan nake ji ji nêz de hatin. Ji birçîbûna hatine ji pey rizqê xwe girtin. Pey rizqê xwe girtin hatine bajara dû rizqê xwe hatine bajara hatine şixul hatine şixul. Hûn zû de hatine Tirbespî? Xwe dû ev dor sih salê min de hatine. Ev sî salê we Tirbespî. Di beriya sî salî heta niha Tirbespiyê de çi guhardin çêbûye, çi pêşketin çêbûne? Walla Tirbespî Tirbespî. Wextekî Tirbespî de nada malê filaha li vir bûn û kurmanc bûn dihez kir. Mêrikê ji vayê dî cem me nebû. Dihez kir. Li bin kurmanc bûn cem me girdahol. Ahlê Tirbespiyê dihatin teqrîben em mehsûbê gundekî bûn. Dihatine cem me dew dibirin. Dew dizanî çi ye. Dihez kir. Yanî teqrîben em tabi'ê hev bûn. Girdahol û Tirbespî yek bûn. Yanî bîsteh malekî malna malna dîl wir bûn Kurdan vir bûn hineka filan vir bûn mêrkê xerîb nebû. Ev bizaeta Tirmînê yekî serê li cem me nebûn Kurdan e. Yekî Ereb li vê dî nebû. Ereb kîjan salê hatine vir? Xwedê Ereb baş ku zan doxtê be'es wana ew erdê hayî mala Haco bîstwalek hebû. Doxtê cot zeham wada ewna êdî duwada qismê Be'sî tedî muwezzif ê hikûmetê timam ew erd li wa wezeandin. Belaş bê miqabilî tiştekî erd ê mala Haco bû. Tedî heta digê serê erdê me girda hûn. Ê me got pirsek me heye. Em pirseke em ê ji we hirsiya bikin. Ka bine. Ê temam. Dengbêjekî Kurd. Cemîl Horo. Cemîl Horo bi navê Hisyan e. Dengbêjê Kurd. Ev da dê ev da tarîx diya. Ew da. Dema em ê werin cem te. Cemîl Horo yê Efrînî, dengbêjekî Kurd e. Di kîjan salê de wefat kiriye? Wallah ez bi dabit nizam lê ne zû de wefat kiriye. Em ê em ê çar bersiva bidin, çar xeyarata em ê bidin û li gorî wê jî tu jî yekê ji wan hilbijêre. Tamam. 1950, 1965. 1989, 1999 di kîjan ji van sala de ye? Walla 1989 de. 1989 yanî tu jê bawer î? Ez bê hem ha. Yanî ne zûtir yanî mesela jê kevintir zûtir. Ev tarîxa dixwînî. Tarîxa dixwînê ne? Ev tarîxa cebî hene qismê tarîxa tiştê heyî tarîx cebî hene. Erê ji ber wê ji bersiva xwe wilo bawer e. Erê ez bêjim te tarîx li cem heye û tarîxê dixwînê qismê. Hala gote camêrekî got defterek li cem filankes biriya Defter keminî kevinê kevna go gote me ez ê xwînim û bila deftera bêrê. Ev tarîxê zanê tarîx çi bûya. Ê temam hege bersiva te rast be em ê jî xelatekê bidin te. Wilo xelateke bera diyariya me jî cem te bê. Sîdî saeta xweş wella ez bê belkî li gorî zanebûna xwe ez wilo dibêjim. Dibe ku Cemîl Horo ne zû de miriya. Ê tamam. Ji bo Cemîl Horo te tişkî ser zanê wilo tişkî behsa yî bikî? Walla Cemîl Horo dengbêjekî kurdayî kevn bû û dengbêjekî feqîr bû ji nêza mirî bû. Tiştê ku ez ser zanim cakê televîzyonê de bû wilo behsa yî kirin ku ku heta ji birçîbûna qehwek vekir qehwa li Helebê hat qehwek vekir çayxana û dîsa miletî nakê û dost û nasî nakê pê betal kirin ku evna ne layîqê te cakê tê pê girtin. Hunermendekî bi nav û deng bû, hunermendekî mezin bû û keda wî hebû û çû rehmetê rehma Xwedê lê bê. Ê de baş e, em spasiya te dikin. Û bersiva te ya rast bû, 89 sal 89 de. Tamam, sax xweş, spas. Destê te sax bê. Sax bê, ser çavêm, saet xweş, ser çavêm. Kerem bike. Saet xweş. Saet xweş. Tamam. Serê we sax bê. Ser çavêm. Xatirê we. Sax bê. Ser çavêm. Xatirê we. Ser. Ser çavan, ser çavan, ser. Bersiva we ya rast e ji xwe rast e 1989 de te koça xwe dawî kiriye û em pîroz dikin ji ber ku bersiva rast we de we pîroz dikin em xelatekî jî diyarî we bikin. Sax bê. Spas ji bo we jî. Ser çavan. Gelek spas. Saet xweş. Saet xweş. Saet xweş. Ser çavê. Bersiva te ya rast e. Rast e 1989 de wefat kiriye û agahiyê ku wê jî da rast bû. Em ê jî em ê xelatekê diyarî bidin te. Wala me xelat lê hêja bê. Em ê pirtûkekê bidin te. Kitêbekê bê. Pirtûk ku vê pirtûk ne weke ya ji Ehmedê Cezîrî bana, Melayê Cezîrî bana, Ehmedê Xanê bana, Rehmetê ji Gerxwîn bana baş bû. Ewre ji xwîn cem hene. Kitêbek me heye li ser li ser berxwedana Efrînê ye. Ew jî qenc e. Roman e. Ew jî qenc e. Em ê wêna diyarî bidin. Berxwedana Efrînê jî wela ew jî Stenbolek e di nav Kurda de. Belê rast e. Saeta xweş. Tamam baş e. Em spasiya we dikin. Spasiya we hesiya jî dikin. Destê we sax bê. Em diyariya we jî bidin we. Spasiya we dikin. Xatirê we. Xatirê we. Mesûdê te jî derkeve pêra. Dela. Xatirê we. Serçav. Temaşevanên hêja, li vê derê em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Lê beriya ku em xeleka xwe bi dawî bikin, em ê bersiva rast a pirsa xwe nas bikin. Ji xwe pirsa me, Dengbêjê Kurd Cemîl Horo di kîjan salê de koça xwe ya dawî kiriye? Bersiva wê ya rast, Cemîl Horo di sala 1989 de koça xwe ya dawî kiriye. Li gorî wê, bi vê pirsê em derbasî nava niştecihên bajarê Tirbispiyê bûn û kesê ku bersiva rast jî nas kirin, me xelata xwe diyarî pêşkêşî wan kir. Li vê derê em digihin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanê heftiya bê bi xelekek nû hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.